Astengdariya di çavên wî de ku bi her du çavên xwe kor e, nebû kelem li pêş tiliyên wî. Ew bi vîna xwe û hezkirina ji jiyanê re rêyên derbasbûna dîrokê ji bo xwe vedike. Li ser şopa Hafizî Kor, bi gotinên Mihemed Şêxo, Tehsîn Taha û Eyşe Şanê şev û rojên xwe derbas dike. Mistefa Wehab ku ji koçberên bajarê Girê Spî ye û li bajarê Kobanî bi cih dibe, gavên xwe yê yekemîn bi birayê xwe re yê ku ew jî astengê çavan e avêt. Bi temenekî biçûk dengbêjî bi hev re digotin. Sebra xwe bê ronahiya çavan bi stranan dihanîn. Ê destpêka min û stranan ji xwe 2008 an min dest bi tembûrê kir. Wê demê emrê min derdorê 12 sal bû. Min dest bi lêxistina tembûrê kir û piştre jî min xwe li mala xwe kir bê mamoste ti kesî yê me li ho bikira ma ti ti nebû. Min xwe li mala xwe kir û ez pêş ketim û min piştre dest bi gotina stranan kir yanî. Ez bilî ji bilî tembûrê kemanê jî lê didim, hûdê jî lê didim, hinek amûrên din jî lê didim, gîtar, keman, hûd. Lê ema tembûr ji bo min esas e, ez her baş lê dixim. Heta min zarok bûn, çûk bûn, stran pir hebûn. Meselen stranê Tehsîn Taho hebû, Mihemed Şêxo rehmetî û stranên Eyşe Şan rehmetî, rehma Xwedê li wan be. Me stranê wan guhdarî dikirin. Piştre jî ji xwe Şivan Perwer derket. Me stranê wî jî guhdarî dikirin. Em pê bi wan dûr dibûn. Mistefa û birayê xwe Ehmed li gel hevalên xwe yên din komeke stran û muzîkê bi alîkariya Navenda Baqî Xudo a Çand û Huner li bajarê Kobanî bi navê Gulav damezrandine ku gelek stranên taybet bi xwe tomar kirine û di riya vîdeoklîbekê re belav kirine. Her wiha di heman boneyê de bi stranên xwe beşdar dibin. Wê dawiyê jî stran em tevlî çand û hunerê bûn. Me dît ku huner hîn tiştekî pirî xweş e. Hinek hunermendên min Kobanê yên me dijî me nas kirin, bi taybetî hunermendên Koma Botan me ew nas kirin. Lê min jî ez di çand û hunera Baqî Xilo de kar dikim. Endamê Koma Kulava ya çand û hunerê me. Komê me jî koma astengdaran e. Kesên tê re hemû astengdar in. Ez di vê derê de cî xwe digirim û kar dikim. Gotinê min e stranan hîn kevn e. Yanî berî hevalê Mistefa ez stranan dibêjim. Yanî emrê min 10 sal bû min stran digotin. Piştre min xwe wek kire tembûrê. Yanî tembûr wê çaxê tunê hinekî ew zehmetî hebûn. Tembûr kêm bûn. A ji ber wî awî min xwe heta niha ez nikanibûm pêş biketam. Erê ji lê dixim bes ne li hevalê Mistefa. Mistefa û hevalên xwe hêvî dikin ku ji bo wan girîngiyek zêde were dayîn û alîkariya wan di warê gotin û awaz ji bo stranên wan were kirin. Her wiha koma wan mezin bibe û li ser asta Kurdistanî navdar.